Ez ê behsê Faîzayê kem. Faîzeya kiça Şêx Ehmed ye dibîte xêzana Dilovan Îdrîs Barzanî û kiça wê Mardîn. Faîza lijna tehkîmê, lijna tehkîmê Sîdad û Dilşad û Weysî gazî kiribû Faîza. Muttehem kiribû ku te Zanyariya dayne Mekî Amêdî, te û Mardîna kiça te, hîn melumata denê û hewa parekê mezin jî daye Mekî Amêdî, da behsê mirina Dilovanî neket, da behsê mirina Dilovanî neket. Temen ev tişte esl û esas bûnîne û direwa. Bes ez ê li vê re êk axaftin bêjime hewa. Weysî, Dilovan çawa mirîbû? Yani ez ê çi behsê mirina Dilovanî kem? Min melumat ser nîn ez hez kem bêjim heme ka dê çawa yanî çawa mirina wî ya çawa bû? Tiştekê de hebû mirina wî ku ez behs nekem. Tiştekê neyê tebîîtê de hebû ku ez ne behs kem ku faîza para bide te min behsê mirina wî nekem. Ez hez kem bêjde min reqebet min el defa bû bêjin. Min êne bên pare dayna te da tu neavî. Bû min virêke ka çawa miriye ez ê bêjim. Wead. Şeref, namîs, muqedesatê xwe keme. Bo min virêke weysî ka dilovan ça miriye, çêroka mirina wî ez ê qirê bêjim. Ya ez zanim mirineka tebîî ye mirî. Bes tu yê dibêjî porê daynê do behs neket. Yanî çi? Yanî hînê dibêjin mirineka tebîî diyar e nemiriye. Vêca ez hez kem hîn bo min bêjin û peywendiyê min bikin. Eve jî mesela Fayza ye. Fayza kiça Şêx Ehmed ye. Bîte xêzana Dilovanî, Dilovan birayê nêçîrî bû, berî çend saleka wefata kirî. Yê çûn ya gazî kirî weysî wan û yê gotiye tu kiça xwe mardî, melumata denê û tişta denê, ha parêt daynê, parêt mezin heve daynê û da behsê mirina Dilovanî neket. Belê, ev jî çû.